Hünermend û hozandîno, nivîs Yaşar Eroğlu. Nîqaşên wî dawiyê yên li ser huner û hunermendan careke din huner û hunermend xistine rojevê û bibîrxistin. Huner û hunermend çi ne? Divê çawa bên nirxandin? Ez ê gotina dawiyê ji ehl û pisporên wê re bihêlim. Lê wekî kesekî ez ê nêrînên xwe diyar bikim, helbet li ser mijarê eger şaşî û kêmasî hebin, ew ên min in, min eleqedar dikin. Li gorî min huner mijarekê afirîneriyê ya pêcirî ya cewherî ya karîna mirovan e. Eger ti pîşeyê tê kirin de afirînerî û pêcirî ya cewherî tune be, behsa hunerê nikare bê kirin. Tiştê tê kirin ne huner e. Pêve girêdayî divê pênase huner û hunermend li ser van esasan bê kirin. Bi qasê van esasan, exlaqê li ser van esasan bûye çand jî girîng e û huner û hunermendî eleqedar dike. Nîqaşên hatin kirin nîşanê me da ku divê kesên bi hunerê re eleqedar in, her wisa jî kesên hunerê dinirxînin, bawekî hêsan û erzan nîzî hunerê û hunermendan nebin. Hunerê bi xwe re pîvan, exlaq û çandek afirandiye. Bi qasî wî jî kêm zêde normên hunerê û hunermendan dirûv kirtine. Wênesazî jî huner e, sazbendî jî, dengbêjî, stranbêjî, helbestxistî û gelek pêşeyên pêktên huner in. Kakilê wan ê hevpar ev e. Di naveroka pêşeyê de çiqas kurahî, afirînerî, hest û keda bijarê heye, ev yek çiqas baş hatine xistin honandin, ahenga wê heye û her wekî din. Deng, gotin, dîtbarî, teşe çiqas li ser mirov bandor dike, hest û ramana ku afirînerê wê dixwaze bide çiqas mirovan dikişîne nav xwe, hunerê pênase dikin. Ev hêman teb afirînerî re girêdayîne. Ku bazirganî, populîzm, dek û dolab û her wekî din bikeve nav têkiliyên hunerê, huner ji rastiya xwe dûr dikeve, dibe amûreke têkçûna hunerê. Hunermend ew kes e ku di kesayet hunera xwe de vê hevsengiyê pêk bîne. Her wiha rojeva civaka xwe dûr nekeve, bibe ziman, hest û hêviya gel û civaka xwe. Piştî vî dahûrandinê ez ê behsa hunermendekî Kurd bikim. Ew hunermend Hozan Dîno e, ku nav û dengê wî qasê hunera wî nayê zanîn, ango qasê ku heq dike, di qada hunerê de cî nagire. Hozan Dîno, Dîno Baz an jî bi navê xwe yê nasnameyê Yusuf Şahîn. Wekî her kesî min jî Hozan Dîno bi deng û hunera wî nas kiriye. Bi salan e carnan ji dûr ve carnan jî nêzik ve wî dişopînim. Dîno di nava refên hunermendan de ji xwe re cihekî taybet pêkaniye. Bi min di her aliyê de bi rastî navê hunermendiyê heq kiriye. Heta niha her berhema xwe nivîsiye, xwe beste kiriye, yanî muzîka wê bi xwe çêkiriye, xwe stiraye, her tiştê berhemê aîdî wî ye. Ev pêciriyeke hunerî ye. Ji bilî dengbêjin sereke wekî Evdalî Zeynikê, Reso û Şakro, kêm kesan ev pêcirî di jiyana xwe ya berhemî de nîşan daye. Çawa ku Beethoven, Mozart û navdarên muzîka klasîk bê gotin, tenê bi deng û amûran jiyana hêmayî afirandibin. Hozan Dîno jî bi gotin, deng û muzîkê hêmanên ji wî rebûne derd, keser, şadî û bextewarî honane, hêmayên bêhempa afirandine. Pêşî gotin bi hest û ramanên xwe honaye, paşê besteya wê wekî awaz afirandiye û di dawiyê de xwe deng daye stiraye. Bala xwebindê ne gotin, ne muzîk ne jî deng teqlîd, kopî wî ji bergirtin nînin, resen in, orjînal in. Ferhenga Wîkîpedya ji bo Hozan Dîno wiha nivîsiye. Dîno hemû muzîk û gotinan xwe nivîsîne.
Alî albûmê wî yên awarte hem gotin hem mizîk bi temamî awîdî wî ne. Dengê wî yê bêhempa ew kir fîgûreke naskirî yê muzîka Kurdî. Dengekî resentî bîstin dibêje: Gula min bi xwînê şûştin, ser axa wê bêwar hîştin. Parçe kirin, hev qetandin, bilbila wê sêwî hîştin. Meriv rastiya welatê xwe bi gotin, muzîk û awaz ji vê xweştir dikare bîne ziman. Hêstir li çavê min dotin, dil û cîgeram sotin, xewn û xeyalên firotin, me dîsa serî hilda. Li nav xwîna xwejîn da, tovê jiyanê evîn da. Ev rêzik jî nîşana vê yekîne ku Hozan Dîno pê pê bi geşedanên welatê xwe û gelê xwe re meşiyaye. Hunermend ew e ku di heyama lê dijî de keser, derd, êş û coşên wê heyamê bypass neke, pê re bijî, seh bike û pênûsa xwe, firça xwe, gotin û stranên xwe bîne ziman. Dîno jî wisa kiriye xewn û xeyalan bi êş û keserên gel û welatê xwe neqişandine. Hûn bala xwe bidin, berhemên Beethoven, Mozart, Bach yên din bi hemana wayî wêneyên serdemên xwe ne, xalifîna wan a ji serdeman nîne. Hozan Dîno tu car nîqaşên ji bo pere, kariyer, ez-ezî û her wekî dir dernexistiye pêş. Min nebîstiye her tim nefs biçûk, mitewazî tê nasîn. Ji bilî berhem û xebatên xwe li paş xweşbîn, giran, tevgeriye. Xwedûrî popûlîzmê xwenîşandanê girtiye. Ev pêcîrî û meziyetên hunermendên mezin in. Ji ber vê yekî jî gelek caran ji çavan, belkî ji dilan ji dûr maye. Qasî ku heq dike, bal nekişandiye. Lê ev meziyet wekî xalîçeyeke bi keda destan hatime honandin. Bi demêra nirxê wê derdkevin holê, tu jar kevin nabe. Neçe dûr, neçe dûr. Bahozên dilê min raneke, roja li min tarî neke, min ji hîvê re deyndar neke, neçe dûr, neçe dûr. û dewam dike: Oy yarê, oy hevalê, stêrka şevên tarî, hêviya dilên sarî. Nabînim tu ji min dûrî. Hozan Dîno hunermendekî mezin e. Ji gelê Kurd û hezkiriyên xwe eleqeke hêja dîtiye. Di dilê wan de cî girtiye bêguman. Lê bi giştî qasî ku heq dike, nehatiye derxistin pêş. Gelê Kurd pozisyona Hozan Dîno piştî van nîqaşên di qada hunermendiyê de derketine gelek baş dibîne. Hozan Dîno û hunermendên wekî wî hêja divê bên dîtin û rûmet pêdayîn. Ev bi hunera xwe, bi karakterên xwe tevdigerin. Ew hurmeta hunerê û nirxê gelê Kurd û hunerhezan in. Yaşar Erol nivîsî.